Beriya şeş salan û di rojeke wekû îro de Şingal ji layê teroristên daiş ve hate dagîrkirin û bi hezaratê jî Êzîdiyan bûne qurbaniyên destên reş û çepelên daiş. Ev û ji bo saxkirina şeş saliya cînosaydkirina Êzîdiyan li nahiya Beedrê û bi amadebûna kes û karên qurbaniya û hejmareke mezin ji Êzîdiyan û bi helewîstkirina wênên şehîdên Şingalê û hilkirina şemalan ev bîreweriya sax kirin. Hêviya xwe ji welatê Ewropa dixwazin, ji Amerîka, Eman Mutehîda. Şeş sal derbas bûn, miletê Êzidî li xîva de şewitî. Naciyatê dima ji destê DAIŞ tên dikene xîvekê de. Ava demîr û wijdan e. Ew ew keça şeş sal e di ber planê DAIŞa û siyasetê hate kirîn û firotin. Careka dî ke vegerihê nava kes û karê xwe de dikene xîvekê de. Agirê havînê lê dişeelê. Û seqeha zivistanê yanî tiştekî şêzdeh re heta îro nehate kirin 6 sala cînosayta berdewam e lazal nuha ferman e. Xwedê çi axiftineka me nemaye. Yani zem van tişta bibînê û tişt wehanekê diyar çavê xelkê hîmî çêbin û ne dîmit wehanekê van ne tiştekî êgî jê re bêde kirin û min vegere ne Şingalê nize çawa Çawa wê karin vegerin Şingalê? Peyveka me nemaye. Ev şeş sal in Mehmet peyvin tiştek nabim. Nize çi nize yek çi bêje nize bi çi bêje. Peyveka gitekî nemaye. Mîr Heç Mîrê Lalişê Êzidiyan wisa behsa şeş saliya cînosaydkirina Êzidiyan diket. Ewna teswîrê wan şehîdan e, şehîdê Êzîdxanê heş herda heş koço heta herdan ewna şehîdê wan in, şehîdê hatîne hatîne şehîdkirin navê Êzîdxanê Êzîdiyatiyê destê wan kafirê DAIŞ ser hewiyê ser dînî diyanetê hatine kuştin. Em hîvî dikin Xwedê ew şehîd ne ruha wan ya behiştî bit û cinet bit cihê wan înşallah. Dê de zanîn ku li sê heşê 2014 1293 kes şehîd bûn û 6417 hatine revandin û heta niha nêzîkî 3000 kesên Êzidî mayne di nava destê DAIŞ de. Êzidiyan bîreweriyeke pir xem û êş û nal sax kirin ku bîreweriyeke bi hezarate ji Êzidiyan bûne qurbaniya ewê cînosayda ku di vê rojê de hatiye dirustkirin li Şingalê. Îro li nahiya Beedrê Êzidiyan û bi çavên tijî rondik û pir hêvî û omêd ev roja sax kirine ve. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, nahiya Beedrê.